Piştî bûyerên ku li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji sala 2011 ve ta niha rûdan pêleka penaberiyê ji aliyê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ber bi Herêma Kurdistanê ve çêbû. Ew jî mebesta dîtina derfetên kar û destxistina jiyaneke aram. Ji ber ku rêjeyeke mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwedên astê bilind di xwendinê akadîmî de diyar dibe ku hejmareke mezin ji pizîşkên Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê bûn. Her wiha hejmarek navendên pizîşkî û nexweşxane ji aliyê wan pizîşkan ve hatine vekirin. Navenda Pizîşkî ya Emrîkî yek ji wan navendê pizîşkî ye, her wiha ku hejmareke mezin ji pizîşkên pispor yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê lê kar dikin. Nûnerê rêveberê wê navendê ji aliyê xwe ve diyar dike ku pisporên pizîşkî ji hemû beşan lê kar dikin. Mucemea Tibî Emrîkî ev du sal vebûye. Vê du sala de teqrîben 25 doktor li ba me hene. Kafet li ixtisasat yanî. Hemû êmeyê Sûrî ne. Eglebê wa yanî. Muxtisasat giş li ba me hene. Ême jî muxteberek me bi teqniyek alî û înşallah fuhusat giş tê der ne. Em xidmatê ji Kurdê me yê Rojava re çêdikin kertek xesim li ba me heye. Hem ji aliyê doktora re û hem ji aliyê nexweşa re. Yanî ji bo qiza min ji bo fuhusatê mixteberî ji bo ji bo muayenê doktora jî û fuhusatê me giş baş in teqrîben yanî gava ku dibe ew ê kertê xesmê bi war hebin ji bo kurdê me yê Rojava xaseten dibin nîvê heqî yanî teqrîben. Munezemat gelek munezemat li ba me eqd heye. Meclis îdara jî gelekî bi van munezemata re yanî eqdekî tewîl em e di bi war çêkiriye. No ev ê pêdawîstî taybet hene. Mulazemata xwedayî ber wa. Teban wekû mucemma em çawa alîkariya me çawa ye ji wa re? Wek fuhusatê muxteberî gelek ji wana hene bi rastî bi emrê îdarê em bê em bê beramber ji war çêdikin. Gelek ji wana hene yanî heseb û heseb û munezema xwedayî ber wan e. Teban bes exlebê wana jî bi krûtê xesm in yanî. Exlebê wana bi krûtê xesm in û wek wek ku dibêjin munezematê gil gil Kurdistanê gil Kurdistanê piştgiriya va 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 penabiratk yan va va xwediyê pêdawîstî taybet exlebê wana exlebê wana bi mucema'a Emrîkî re eqid eqid yanî eqid tê çêkirin. Li Navenda Pizîşkî ya Emrîkî hemû xizmetên bi warên pizîşkî tên pêşkêşkirin û pizîşkên pispor ji hemû coreyên nexweşiyan lê kar dikin û ne tenê penaberê Rojavayê Kurdistanê serdana wê navendê dikin lê her wiha welatiyên Başûrê Kurdistanê jî sûdeyê ji wê yekê dibînin. Li vê dê wek doktorê ciraha bewliyê li mucemeyê Amerîkî ez dewam dikim. Nexweşê me wek bê her xelkê me ne xelkê Rojava ne û nexweş kes xelkê Hewlêrê ne û kesî giştî Iraqê giştî jî car car nexweş têne cem me. Wekû ixtîsasê xwe Tiştên bikarin alîkariyê gorî wek vê quduratê xwe, gorî taqatê xwe înşallah em texsîr nakin. Û wekî dî jî zorbey nexweşî têne cem me meselê kevirê gurçikan e, meselê iltîhabat in. Li vê dê exlebe iltîhabatê prostat û tiştê ro gelekî heye. Ewa teqrîben du sal e, sê sal e wek birê eya nezîf bo çavim çabûwa. مراجعەی دکتۆر دیار دەکەم بەڕاستی دکتۆر دیار ئینسانێکی ڕێک و پێکە و لە دوای خوا و پێغەمبەر یعنی ئەو یعنی دەستی شیفایە الحمدلله لە منتەقەی خۆمان هاتمە ئێرە تەبعەن دکتۆر لە منتەقەی ئێمەش هەیە وایش عەیبیان نییە بەس دکتۆر بۆ دکتۆر تەعامولی یان هەلسوکەوتی لەکەر نەخۆشیەکانی فەرقە. پزیشکên vê navendê karînên xwe li pêş dixin bi awayekî profesyonal û nexweşên xwe derman dikin û di dema pêwist de serdana welatên derve dikin ji bo wergirtina xoleyên nû yê pêşkêşketina pizîşkî, serbar pêşkêşkirina alîkariyê madî ji aliyê kêmkirina nirxê derman ji bo pêwistîdaran. Li Mucemea Tibî Amerîkî Eyada Cava çi emeliyatê hebin em li vê derê dikin. Ixtîsasên bi xwe ixtîsasê şebekiya çav e. Şebekiya çav axir ixtîsas di çava de yê ku me re bike. Em xedematê diqedimînin cîhazê me giş ê hedîs in ên hin new'ê emeliyatê em dikin. Emeliyatê li dinyê gişî dibin heta em timî mutabe'e dikin. Ez her çend heyva li Ewropa me çi tiştê hedîs hebe çi îlacat û cîrahatê nih hebin emeliyatê nih çêdibin. Ez Em korsata li wê dekê çêdikin û em tên li vê dekê emeliyata wana ji nexweşê xwe yî vir jî çêdikin. Wekî îxtisasê batiniyê û. qelbiyê, ê dil û ê nexweşiyê daxilî. Nexweşî yanî zortirîn nexweşî tên cem me nexweşiyê emrad muzmîne tên. Wek nexweşiyê dextê, nexweşî sikkerî, nexweşiyê dil, nexweşiyê ê nexweşiyê dil ê neqs terwiyê cem we hene, ê celtat bar çêbûne. Gelek ji wan dermanê muzmin distînin. Bi şekil am ev nexweşî tên cem me û bi îdafeyê ji nexweşiyê din jî hin nexweşiyê nexweşiyê tar wek nexweşiyê îltîhabata, nexweşiyê ê em'a, ê kolon, ê meîdê. Bi şekil am ev nexweşî tên cem me. Xedematê em ji war diqedimînin. Bi rastî her nexweş li gor wed'î wî nayê. Nexweşin hene bi wesfekî îlacî derdikeve. Nexweşin hene istiqsaat ji war divên, nexweşin hene tehalîl ji war divên, sûret ji war divê. Em ji war diqedimînin. Gelek ji nexweşiyên me exlebê wan ji Rojava ne, Kurdê me nî Rojava ne û gelek ji wan ji kampa tên. Tiştê em karibin em diqedimîn ke musaede em karibin alî wa bikin em alîkariya wa dikin. Sewaen di tehlîla de, sewaen di ge emeliyat lazim in qestera wele şebeke be em demê ji war diqedimîn. Tenduristiya mirov giringtirîn xalê jiyana wî ye, ji bo bêhtir giringîdan bo yekê pizîşkê Rojavayê Kurdistanê berdewam e li ser karê xwe û zîrekiya xwe li her cihekî diyar dike û di rêya navendên xwe yê pizîşkî de karîbû nav û dengê pêşketina xwe belav bikin û xizmeta gel û miletê xwe bikin.